کوالسیۆنا ناونەتەوەییە شەڕێ دژی داعشێ و ئەرکی خۆی سەربازی لە عێراقی 2025 دا و لە سووریێ 2026 دا بداوی بکە وێ دەمێ وێ چارەنووسا کامپا هۆلێ و گردیگەهێن گۆ داعشێ تێدا گرتینەوەی چ بێ هەسەدێ دەبێژە گۆ دۆسەیا کامپا هۆلێ و گرتیان ji ئەنجاما شەرێ داعشەیە ji ber wê jî ev berpirsiyariya civaka navnetewî giştiye. بێگومان کامپا هۆلێ یەک ji mijarên herî mezina li ser erda Bakurê Rojhilatê Sûrî xetertirin ciha ew mesuliyetekî giştiyan ne tenê ser barê rêveberiya Xweser û hêzên leşkerî Qesedê ye ji ber wê yekê pêwîst e hemû hikûmat û civak mesuliyetê xwe rabin ji bo got li kampa Holê û kêleka wê neke zindanên gotê de zêdê 12,000 çeteyên Daişiyane lê xwedî derkevin heger ev berpirsiyartîkî ne êra kirin bêguman ew xeterî wê berdewam bibe û dibê goteqînekê mezin tevahiya cîhanî çê bibe. Li kêleka kampa Holê bêtir ji 12,000 Daişî ji 54 welatan di girtîgehên Hesedê de girtîne. Kurdên Sûriyê dibêjin got asêkirina girdîgehan erkekî navneteweyî ye û vê pirsê dikin. Gelo biryara bidawîanîna erkê serbaziyê koalisyonê li Sûriyê wê duwê demê de çarenûsa girtîgehan çi be. Şopîner bawer dikin got Amerîka û welatên Rojavayî birêka peymanên cuda bi Hesedê re dikarin piştîvaniya doseya girtîgeh û kampan bikin. Ne bawerim got hêzên hevpeyman xwe ji herêmê vekişînin yekcarî yan jî erkê xwe bidawî bikin ji ber ku derketina Daişê yanî ji nû ve avakirina Daişê dîsa xeteriyeke cîhanî ye û metirsiya wê ne tenê li Sûriyan û Bakurê Rojhilatê Sûriyê tenê heye bêguman li welatên herêmê heye li Tirkiye û Îran û heta bigihê Amerîka welatên Ewropayê jî heye. Metirsiya herî mezin li gel Kurdên Sûriyê ev e got bidawîanîna erkê serbaziyê koalisyona navneteweyî ya şerê dijî Daişê wê valabûneke mezin di doseya bermahiyên şerê Daişê de bihêle. Wê demê barê Kurdan divan doseyan de wê girantir bibe. Nexasim got herdem Tirkiye gefa êrîşeke bejahî dijî herêma Kurdên Sûriyê berdewam nû dike. Zana Umer dengê Amerîka, Kampa Holê.